Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Hemd û pesindan ji Xweda re be. Selat û selam li ser mezinê me, serok û rêzanê me Hezretî Muhammed Mustafa aleyhîselam û li ser al û eshab û etbaê wî tevan be heta roja qiyametê. Temaşevanên hêja di bernamak nû ya eşîrên me em dîsa li pêşberî we ne, wekî her bernamê ku bi helbestekê em vebûyîna bernama xwe dikin, îro jî ji rêznama Seydayê Mele Mizgîn bi helbestek wî em ê vebûyîna bernama xwe bikin, paşê ez ê mêvanê bernamê teqdîmî we bikim we bidime danasîn. Îxtîsasa di ulûman eql û dîn ferman dikin, alimên nîvco mirov ji can û hem ji îman dikin, mujtehîd her warî abad muqellîd wêran dikin, şêr li holê go nebin rovî xwe şêr îlan dikin. Ferz û kîfaye çi ne û çend ji wan têne kirin? Ên dikin ka hindik in yan jî bes in û hazir in? Em divê wan bielimin û eda kin dawerin. Em li hêviya gi dihêlin pey bi wan em bawer in. Nabe go em dûr bimînin ji siyasetê bira, nabe go em yek peza xwe bi xwe bispêrin gura, ger nikaribin em men'e kin hemiyê zulm û şera, çi ji me hat ew jî kar e, ew jî kar e ji me ra bira. Ehwenê şer û zarûret û teqiye ruxset in. Em divê wan baş bielimin, car heye xweş firset in. Her esas û qaidên dîn sehl û nûr û rehmet in. Lê ji yên îhmal dikin re tim ezab û hesret in. Lazim e em ji sewada azamî qet dûr nebin. Rê û rêza ummetê her ferz e em tê de herin. Ev bi Quran û bi sunnet sabit e em bawer in. Lew bi îstîsna û şaza qaîde naguherin. Va li vir mizgîn bi xêrxweş dawiya Nezma xwe hat, Bêjimar hemdê Xuda be go li me kir ev xelat, da me tewfîq, min nivîsî ev esasên heq û rast, ser nebiyê xatemî, ser nebiyê xatemî bin tim selat û tim selam. Belê temaşevanên hêja bi rastî jî bi nezmek ez herikbar Seydayê Mele Mizgîn rêznama xwe nivîsandiye bi zimanê kurdî. Em jî ji bo vî zimanê wî herikbar em spasiyê xwe pêşkêşî Seyda dikin. Temaşevanên hêja di bernama eşîrên me yek nû îro em li pêşberî we ne. Îro em li herêma Botan in. Li herêma Botan em li Şirnex in. Li Şirnex navçeya wê Beytuşşebab Ji Beytuşşebabê jî em li gundê Feraşînê ne. Em mêvanê Abdurrahman Axa ne. Abdurrahman Axa As Abdurrahman Aslan Axa mêvanê bernama me ye. Em jî mêvanê wî ne. Li tenişt min niha mazûbantiyê dike. Serok û pêşkêşê eşîra Ertoşya yê we bihîstî di pirtûka de, di dîrokê de ciyekî wan ê girîng heye. Eşîra Ertoşiya Abdurrahman Axa me neşkenand, deriyê xwe, deriyê dilê xwe ji me re vekir, ji bernama me re vekir. Ez zêde dirêj nakim, ez ê bizîvirim ser Abdurrahman Axa. Kekê Hecî hûn bi xêr hatin bernama me, hûn ser çavar hatin. Rehmet dey bavê te, hûn jî ser çava hatin, ser serê me. Mala we ava we me neşkenand. Şêxê min kerem ke. Aleyküm selam. We me neşkenan mala we ava. Tu ser serê me We hatî, deriyê ser serê gundê xwe ji me re vekir. Yê mala xwe, yê dilê xwe ji me re vekir. Bû qismet îro jî em bûn mêvanê we ji bo hem hevpeyvîna di derheqê gundê we, eşîra we, herêma we. Xweda ji we razî be, mala we ava be. Ser serê me hatî. Belê. Ser çava bi xêr û selamet. Xwedê ji we razî be. Temaşevanên hêja li civata me Abdurrahman Aslan axa heyî, birayê wî, gundiyê wî înşallah gi dem bimîne, wext bimîne ez ê mîkrofonê car car dirêjî wan jî bikim lê belê hûn hez dikin zêde em dirêj nekin. Kekê Abdurrahman axa kerem bikin ewil Ez dixwazim hûn bi temaşevanê me xwe bidin naskirin. Yanî navê we, paşnavê we, yê bavê we, kalê we. Li ser serê me hatin ser çavan. Razî bin. Navê min Ebdurrehman e. Ebdurrehmanê Behrî. Behrî Simayîl Axay. Ez ê Gewdan im. Belê. Gewda bavekî Ertoşyan e. Em 12 eşîr Em Ertoşî ne. Belê. Ji her 12 eşîra jî navê te tek tek ez dizanim. Belê. Ji Gewda navê me em ewil li Beytû Şebabê li Germavê eşîrê me em heme em ê kom bûyî em ê ji Îraqê hati em hatine Ertoşa berojê ji Îraqê em ê hati Ertoşî. Ew tarîx diyar e kekê Abdurrahman. Diyar e berî 400 salan e. Çar yanî serdema Osmaniya Belê belê belê. Ser zamanê Osmanî zamanê padîşaha qiralan. Belê. Em hane Beytû Şebabê ser Germavê bênê geliyê Gewda bênê bêgavê. Em ji wê rê wê perate bûyan piştî hingê bav û bapîrên me kalkên me yê hane Feraşînê. Feraşînê texbîra 300 salan e em bav û bapîrên me di Feraşînê de ne. Yanî li vê herêmê Li vê herêmê em nêzîkî 300 sala daha fazla em neşên zêde bêjin bes 300 sala kêmtir nîne hê zêdetir e jî. Em ê tê de. Zemanekê de me koçerî dikir. Em bi çûne eşîrê me heme ne em tenê. Çûne deştê zivistana havîna tana zozana. Piştî hingê nîveka eşîra xwe da jî gergînlik çêbûn, nexweşî çêbûn. Nîvek me çûne deştê, nîvek jî me mane li ber de. Em ji texbîra 250 sala tê heye ma aîla me, me koçerî nekiriya. Em mayne Feraşînê de. Feraşîn ya gewdan e. Çi eşîrî tê de nînin. Sadece gewda. Niha hinde erdê te heyî, eşîrê diwêt navê de heyî, gundê te. Bes herêma me ya Feraşînê ji Beytû Şebabê bigire ji geliyê gewda û heta têt û tête Feraşînê însanekî yabancî tê de nîne ji gewda pê de. Gund gundê gewdan in. Em du sê em heft heşt muxtalix gewdayê dibêjin. Yek bi gewda girêdayî. Heşt muxtalix gewdayê heye. Belê. Em bi vê gavê feraşînê de rûniştine. Bar û bapîrên me wa bo me kirî wa hêlayî wa teslîmê me kirî. Me ji va sala gelek sixintî kêşan. Sixintiyê me xweş me kêşand. Milet em nêzîkî 300 400 mala em di Feraşînê de bûn. 19 mehelên me yê teyî. Mezin bû gund yani. Bele bele gund gelê mezin bû. 19 mehelê me hebûn. Zamanekê de xirab bûn. Nehwê tu pêncê de. Nehwê tu pêncê de bi tûnî gewda me ev memlekete me boşatmiş kir. Me xalî kir. Wextê me xalî kir hinde ji me çûne Wanê, hinde ji me çûne Hekariyê, hinde ji me çûne Mêrsînê û Cizîrê û Şirnexê welhasilî me gundê xwe boşatmiş kir. Piştî hingê tarîxeke dewletê dîsa Köy projesi çêkir, dönüş projesi çêkir. Em rabûn dîsa zibirî neba. Ji hingî were em ê dihatinê. Elhemdulillah vê gavê em ê di gundê xwe de. Te berî niha gote min eşîrê do rexê ta. Belê. Em gewda çar qebîle ne. Em çar qebîle mezin in. Qebîla mala Xazî ye, Memed a. Qebîla me ez im Abdurrehman im. Qebîla mala Mistefay Ehmed Bor a. Qebîla mala Bahremê jî Şêxmûs Işiq a. Belê. Em her çar qebîle. Xwedanê vê feraşînê ne. Vêca ji vê her çar qebîla ey em dibêjin em çar qebîle ne bes birayên me yê biçûkê tey. Ew jî birayên me ne bes yê ma ew jî yê li gel ma. Bes ne gewda çi kesê feraşînê da çinî ne. Em hemû jî êk in. We her çar qebîla em ji gewda em jê dîne nêzîkê em bê me te 70 80 hezar nifûsa me wa heye. Ya Ertoşiya. Ne sadece Ê gewda. Sadece gewda. Belê. Ertoşî ez ê bêjim me te em mam mam xwe ra gewda jîrkî. Em em baxlê bê şewabê ne. Belê. Şaxê, Ala, Xelîla, Xavişta, Êzdîna. Çar birayên me jî baxliyê Şaxê ne. Gulpinarê, Mehmet Pîra û Şîda. Mehmet Pîra û Şîda jî ev jî baxliyê baxliyê Gulpinarê ne. Başkala Şerefa balê pêrîna. Nexêr. Şî başkala jî şerefa balê pêrîna. Ew eşîra şerefa ye. Belê belê eşerefa ne. Eskender axa. Belê. Ev ê dîtirê her babkên me yê dîtirê yê Ertoşa wê di mane li Iraqê. Wextê Tirka hidûd danayê û dewleta hidûd kêşayê nîvekî ji me mane li Iraqê nîvekî ji me mane li Tirka. Aîla min xwe jî ez dibêjim aîla min Bigewda belkû nêzîkî 700 800 malên me gewda wê manet Iraqê de. Em birayê têkin jî. Diyar in ciyê wan. Belê belê diyar in li gavê Duhokê û Zaxo. Duhokê û Zaxo. Duhokê û Zaxo. Sê mêlê wê di we qeza de. Têkiliyê we hene? Em dewamlî têkiliyê me tey. Em çin û têne ve serayê ku dide. Ew mervantî sar nebûyî. Berî pêşatê jî yekê bûm telefon Iraqê vekir mamekî min sax bû got ka mamê mamê Şêx Mûsî çawa ne. Pisyar kirin. Belê belê em diçin serayê ku di den. Sulahetê ta hebin em diçine nav yê me hebin olayek nîmek me çêbû bit ew têne cem me. Yanî qet ya me jê ku di em jê qut nebûna. Em jê ne berze nebûna. Em Ertoşî jî. Ertoşî ez ê bên me te Mam Xurra, Gewda û Jîrkî em her sê li vê eşîrên em baxlê bêşt şebabê ne çi tiştê me hebit jî silahetekê me hebit, nexweşiyekê me hebit, xweşiyekê me hebit em ê li gelêk. Ew tifaq heye. Tifaqa me heye Ertoşa jî. Ez ê bê me te Wanê baş Şaxê Ebdurehman Yê Se'dûn Axa ya Ebdurehman Axa, wî de Ehme Salih e, yê Ebdurehmanê Faris e. Em hemil gelêk in. Tiştek çêbit, topluma çêbit, toplum ve yoksa nexweşek çêbit, em li Wanê jî toplamî şidibin, em başkala jî toplamî şidibin, em li têne devik, em li Bêşebabê jî Hisnî Têmûr e, me Tahir Adiyaman e. Ev mezinê eşîran in. Em hemî jî ê ku du niyasin. Em xizmetek hebit em hemî jî harîkariya ê ku du dikin. Hêj em jî ê ku du dûr nekevtine. Heç ku em aîlek. Em we dewama me wa hey. Elhamdülillah vê gavê miletê me bêje vê gavê bite bihar cihê me berfireh a. Cihê me berfireh a. Deşta we fireyî. Belê belê cihê me berfireh e, deştê me berfireh in, zor koçer tên. Ha berê xwe bidî mêvanê min ê tey. Îro sê çar bira mêvanê min misafirê min çêbûyî bo erdê û koçer û ku bêne ser havîna pezê xwe tîne ser. Zivistana çi neba. Bêja vê gavê milet kêmê ma feraşînê da. Axlebe li Wanê nêzîkî belku 5-6 hezar aîle mal diga wê di Wanê de. Belku şeş. Ji vir çûn. Hemî ji vir çûyna. Belê. Hemî ji vêrê û gelî. Belê. Min got te belkî şewabê geliyê me ye. Ama ji vêrê heta gelî jî erdê me jî jêyna piçit. Yani erdê me eyne. Digi xwe dispêrî wir. Belê belê belê. Heta belkî şewabê heta gelî em hemû li gelêk. Îcar ji vêrê wê ve jî em vê gavê zivistana Em havîna tê zivistana min çine Wanê, yê çite Wanê, çite Wanê, çite Cizîrê, Cizîrê, yê çite Mêrsînê, Mêrsînê, çite Cilêmêrgê, Cilêmêrgê. Em li heme erda dige cihê me wê tey. Gewda eşîreke mezin e jî û elhemdullah ji terefê Xwedê ve jî şêxên min jî ev ne dibe Ebdulahî em serfiraz ji bo ya Xwedê jî em wê tiştê de jî serfiraz in. Yani karê we hemû ya para Xwedê jî heye. Para Xwedê jî heye elhemdulillah me ji Xwedayê xwe. Keke Abdurrahman, yanî li gor min fehm kir Ertoşî di bingeha Ertoşî federasyonekê di bingeha wê de. We got 12 eşîr hene. Belê. We ji xwe navê wan jimart. Serê wê Ertoş jî hemû yar dibên Ertoş. Serê me Ertoş em her 12 birayê tê ke. Yani Ev biga bi min bi eşîrekî xweş bîr kir min got wextê min got şere ala Êzdîna Xelîla Xavişta Belê. Zêwkî jî balî wêrî ne. Ew jî balî wê federasyonê Silêman belê Silêman Axa kurê Silêman Axa ew jî yekê Mamet Pîra ew baliyê wêdiyê ne baliyê Gulpinarê ne. Gulpinarê ne. Di nav wan di yê yê herî bi jimara xwe li pêş xwe got gewdanê yanî eşîra. Wala ez nabêjim em pêşin em mam hemî. Bi jimara xwe yanî ez bêm. Bo boşatiyê. Xwedê Eşîrên me ala jî zaf in. Zaf in. Belê belê. Em bêjne te hemen hemen em berhemberî dikin. Em ala eşîratî û gewda eşîratî bo nifûsê hemen hemen em balê dikin. Ji hêla nifûsê. Belê belê nifûsê. Ema wê kirîtirê em ji eşîrê din mastir in. Belê. Birayê me yê mezin Êzdînan e. Belê. Yê her 12 bava. Em em her 12 em her 12 eşîr em çi gava vê keftin em bi deyê hera derbikevin em ê Êzdîna dine pêşiya xwe. Belê. Ha ji wêrê wêre ve giraviya wê tey. Ema giravî ne ertoşîn e. Ema zamande de mal mezineke mezin e, axa eşîr in ew jî mal mezineke ew pêşiya me vêca ertoşa hemiya dike. Min çika em çi erdekê veçûn. Çika em çika va em ev însan em rabûn her însanekî ber me kevit. Em bêjine şêxê xwe kerem bike. Vêca ku hingê yê giraviya xwe gotê tu kerem bike. Ema wekî dî ertoş Em her 12 eşîr em bêjnê bavê me yê mezin Êzdînan. Yanî ew bavê wî mezin ê karîzmatîk, ê karîzma wî zêdetir ê hemû eşîr lê guhdar dikin. Bije belê Êzdînan e ama belê xwe belê vê gavê Ertoşê Axayê to hemî jî li baş in. Belê. Hemî jî hûn ê li jiyanê kek Abdurrahman ê li jiyanê yanî her ew 12 bav kî ne yanî ê li jiyanê ê her bavgekî. Mesela ana em bêjin pirsgirêkek min û gewda çêbû ez ê werim ez ê gilî û gazinê xwe bi we bikim. Ê di kî ne yanî ew bavkê dî pêşkêşê Bavê bavkê dî pêşkêşên me yê dîtirê Tahir Adiyamanê hey jîrkiya. Belê. Hisnî Têmûrê hey Mam Xirana. Bo te bêjim Eskender Axa yê Mehmûd Axayê ew şerefana yê hebû her eşîrekî Evdirehman Evdirehman yê yê Alana Salih yê Êzdînana her eşîrekê Yê navê wan o nejmart jî biborê min peyva we birî. Carna bername na navên ka nayê jimartin gazina dikî yê dî jî kek Abdurrahman. Boy gazina nekir. Tabii tabii yê Êzdîna yê Êzdînanên yê şere şerefanên yê te bo demê Şîdanên yê Mehmet Pîranên da bo demê jin bu eşîr Xelîlanên Xaviştanên hemî axayê tayê tey. Ama bîje axayê ku Silahetcî Silaheta nav eşîra de Wellahî sê çar pênc eşîrên me xurtê tê. Baş, gelek baş. Ez navê te nayînim. Belê. Eh, sê çar pênc şeş eşîrêt me yê xurt ku bo nav alemê de, nav dinyayê de, ku bo silaheta, bo barişa wê tey. Xwedê tewfîqa wan bide, gelek baş. Tifaqeke lawma wa hey bo wê tiştê. Ez nabêjim heme eşîr şibiya êk in, ê helbet eşîrê ji eşîrê, ez dibînim te ende eşîret reîsê tey. Bo axivna xwe, bo gotina xwe, bo wêda xwe ji miliyê dîtirê, bo miletê xwe çêtirê tîne de. Em hemî şibiyayek nînin. Xwedî hindek hej miletê xwe dikin. Belê. Bo miletê xwe hindek jî hindek eşîrê tey bo xwe û şexsê xwe şol dikin. Rast. Hindekê çoy vega bê li Anqara li Erda rûniştina xwarê ser kursiya guhê wan li eşîra wan nîne. Parê wan hebit guhê hey parê wan nebe. Guhê wan yê dî li miletê nîne. Yanî bo me ve nekene çi tişt. Xwedê Yehowa hinde mezinê tey guhê we li miletê we, halqê we, nexweşiyekê tiştekî we dernekeve dê nav miletê xwe de. Xwedê hindekî çine Enqerê we da dirûne xwe pê xwe ser piyekê de tavên an yekê îhaleyekî mezin wergidê, parekî zêde wergid ew başqa mesele. Bilê wela bo eşîranê Guhê me li ser eşîrên ma. Gelek baş e. Eh, guhê me li ser eşîrên ma. Xwe kekê Abdurrahman Axa tedî malûm e Pêxember aleyhî selatu weselam divê mezinê qewm xizmetkarê qewm. Yanî însanê ku eşîrê wî da pêş xwe. Wî da pêş lazim e bi kêf û şahiyê wan û bi şûn û şahiyê wan yanî derdkêş bî yanî derdê şûnê wan jî şahiyê wan jî bikişînê û hemû endamê eşîrê wek zarê xwe û kurê xwe bibînê serokantî jî wêya dixwazî tarîxê cî bû şeklînê serokantî kene. Kekê Abdurrahman Axa ev Çend gundê Ertoşiya hene? Te dî we got 12 eşîr di Federasyona Ertoşiya de heyî. Çend gundê van 12 eşîra hene? Hocam gelek gundê tu heye teyî. Mesela li herêma Beytüşebab. Berê xwe bidê herêma Beytüşebabê em suh û çar ewêliyên me yê teyî. Suh û çar suh û heşt muxtarlixên me yê teyî. Maşallah. Sadece Ertoşiya. Belê. Ê malê te Xwedê ava. Gelî em nizam ka çend gund. Xwedê ez dikim nizam gewda çend gund hene. Ha gundê me gewda wê tey Baxliyê Wanê ne. Pênc şeş gundê me vegir Baxliyê Wanê ne. Ji xwe wan nêzî we yî. Bil bile. Em û Colemer nêzî. 120 kîlometre berdi Wan e. Belê. Li vî milê me. Li vî milê 60 kîlometre Colemêrg e. Li vêrê 3 kîlometre Beytüşşebab e. Belê. Ew ê orta wê de. Orta wê de. Em ê orta wê de. Û her ça her çara her çêk welayeta welayeta jezê em ê têlanê bê Xudan. Belê. Xwedê ne riyê me çêdike. Xwedê ne meytebên me çêdike. Xwedê ne avên me çêdike. Te riya me belku halê me dîtibe riya me ya çawa ye. Ez ê teqdîm bikim yanî belkî nûnernî belkî wekîlnî Şirnaq li vê bernameyê guhdar dikin. Temaşevanên hêja di nabêna Feraşînê û Beytuşebab 30 kîlometre yî. Ez gelek digerim jî bi sedem bernama. Bawer bike ew 30 kîlometre Yanî bê mubalaxa ez dibêjim ew 30 kîlometre saet û 20 deqa em hatine. Wallah tu xweşê hatî dizem xwe em saet û nîva tên. Yan rast yanî em hepkî bi sur'et hatin. Sur'et hatina. Yanî mekîneyê xwe jî me êşandin belkî saet û 20 deqe saet û nîvek dikişînê. Heger nûnerê Şirnaq wekîlê Şirnaq ya jî Nûnerê hikûmetê yê dewletê mutlaqa van bernama dişopînin. Yanî ev însanê me jî mafê wan î rê û mafê ji cihê dir heye ji wan re jî heye. Bi wê munasebetê em dixwazin ev riya wan kêlîkek riya kêlîkekê çareser bibe. Yanî Belkî bi vê munasebetê deng her nûner na. Deng hinda çalê bibin. Em hezken em hezken millet wekîliyên me heku te got wekîlên me belediya başxanên me qaymuqamê me heta waliyê me heta cumhurbaşxanê me jî belku halê bibe ku ev Ev memlekete memletekî ti mezin a, ev roka coğrafya me da ku di vî Güneydoğuyê da erdekî şibiya vêrê mezin heywancilix nîna. Yanî hind cihê heywancilixê ye cihê me ama ne midûrê me, ne qeymeqamê me, ne waliyê me, ne bo te bêjim miletwekîliyê me êkê haj me nîna. Ev roka belku di vêrê da nêzîkî 200,000 heywanet wê gavê dibîne. Yanî ji xêla xizmetê dib şûn dimaye. Belê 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 belê. Şûn dimaye. Manê eve koçerên me na. Koçer in. Yanî en cihê memleketê ku pizê heywanê yê Batmanê, yê Sêrtê, yê Şirnexê heta Mardînê jî Silopya Cizîrê ji xwe ez wana bêm Şirnex got hemû bi qesta vêrê diket. Heywanê Yanî merkezê navendê. Merkeza Koçeratê ku memleketê me ginê doxê ilk êk jê eve ye. Tê te vêrê. Ha ez nabêjim Erzeromê û Axriyê û erda ji wê hey ama çi erda şîva vêrê nîne. Ya ne Xwedê ne tarima me guhê xwe dide riyên me. Ne miletê çiliyên me guhê xwe dide me. Ne waliyê me ne qeymeqamê me riyên me Xwedê ez ê di ortê de bême te sêh kîlometre em saet û nîva paşê teketor tên. Rast e. Teketora tînin. Riya me teketorê wa çê vekirê. Belê. Yanî ez êdî nînem. Yanî derew tê de nîne. Ewil teketor tên heta zuhal bi piştî hingî erebe tê dixwe tê hêj devê xwe jî lê nema bo me xîs ken an bo me êdî bikin. Em tiştekî gela êdî bin ne me av hene avên me zahv in. Ama avê çeman in. Di çend metra derdikeviya bin erdê kekê Abdurrahman? Ji xwe li erdê sontaş û erd nîne. Av heme ava me wa bi ser e. Ser erdê yî. Belê belê belê. Ava me yanî hindî tu bêjî zozanê me xweş avê xweş e. Belê. Ev memleket e avê xweş e ava me ya zahv a. Ava me ne ku tu bêjî yê nîne. Bes coyên me nînin, qalozyonên me nînin, riyên me nîne. En ya me ya nexweş Ya muhîm rê ye, rê ye, rast, Önemli rê ye. rast. Önemli rê ye. We serî li nûnera da kek Abdurrahman axa. E, wellahî- Yanî ji bo riya we çêkê, çi ji we Wellahî gotin? wellahî em deh car çin bêjinî. Wellahî me de- da ez bo birayê xwe bêjim e, hocam Belê, em nişin hemî bêjin. Siyasî hemû hol me dikin. belê. Siyasî dene hevalê xwe wa riya wa e, e, îhala hevalê xwe jî Tarê xwe dixwend rîn me çêna. Ê hûn jî dengê xwe nedin Em jî wan dê wellahî me bîra rabû dê ji vê gavê pê ve wellahî li ser siyasetê naxivim. Belê. Siyaset vê gavê ne îşê siyasetê. Ez dengê xwe jî bi Xwedê em di dena wa ku yê bi me vî îşê bikin Xwedê hemî jî me lih bînin. Belê. Me dilih bînin. Ne ser denge ma ez dengê xwe bideme te an nedeme te. Rast Ma tu ne xizmet. ma tu ne yê bi memleketê yê mî vî lazim tu bo memleketê. memleketê xwe şor Rast bikî. rast aynen. Eh, da tu bo memleketê xwe şor Yanî gerek ji bîr neke Gerek ez bîr welatê neke. xwe. Rast. Xwedê miletê kîlê xwe em em di wergirin. Xwedê te dît ço Enqerê nezanî ka em hene an na. Nîne ev memlekete bêxweyî bêxwedana. Kek Abdurrahman Axa, aqlê zêde li cem min tune, bes ez dibêjim rojekê walî bihezibîn waliyê Şirnex. Belê. Bera tu vê riyê rorê ancax bibînî fêm bikî. Wallah dîsa vê gazî. Wallah ez vê heftê jî çûme da waliyê Wanê jî. Ama welê em wê di ortê da Şirnexe, Hekariye, Wan a. Her çar jî Xwedê guhê xwe nade nama. Yanî belkî Em yek bê xweyî dispêrî hêrana. yê dî dibê ê bera ew çêke belkî ew bêsiûdiya we jî heye. Wellahî piçekê piçekê Wanê ev riya Wanê ji ya hemiya xweş ye 120 kîlometre ye. Ji bêje 102 kîlometre asfalta 18 kîlometre na asfalta. Belê. Qom ev jî ev jî qomkiye bes wa xweş kiriya Wanê. Bilê Xwedê ya Hekariyê ya bê şebabê ez balê bê şebabê min şênexim Xwedê çi Yanî zivistanî niha zortir jî yanî havîn Zivistanê ji xwe bihara em hatin heqas neqem jî zivistanî. Hocam çika baş xwe zivistana befir hat êmanê ne xîs kiriye û ne asfalt kiriye teketora tên û çi. Belê. Eskeriya me jî wa hey. Ev du sala ji xwe ji ber eskeriyê ev riya me cara zivistan ku wekî dî Xwedê êca neber. Tê girtin belê. Xwedê em perîşan bû hindê bilê wala wekî dî tirê elhamdulillah. İnşallah ev bername bib sebebê dengê we her nûnera. İnşallah inşallah. Wê mutlaka jî hine guhdar bikin belkî İnşallah ez bo dîsa pirsiyarî lê bê kirin. Dîsa dengê xwe heku te gote dengê xwe deme milet wekîliyet xwe deme waliyê xwe deme qeymuq heta qeymuqamê xwe û belediye başkanê xwe Evê rêkîn me, eva wê dîn me bo me çê bikin, ez gelem memnûn. İnşallah. Ne bo xwe, bo miletê xwe, bo miletê me. İnşallah. Em bo miletê xwe em diavizin. Wallahî Wallahî ev roke min ereba wahî min ereba xwe neynaye feraşînê. Belê. Ez bê ereba hem feraşînê, bêje çi ereba min vê rî nehatiya. Belê. Rast bi erebê gelek zor. Wallahî be erebê me yê dîn e yê nizmin çi erebe bit me neşaye em bên em ê bi pîqava Bi doja emitî nayê. Yanî pê erexe camê kurê camê yanî hîn ereba xwe sabin dê nekundê. Texsî ji xwe zor tê gorî yanî. Ne texsî ba em nikarîn bihatana. Pîqav biba me jî. Bilê bilê pîqav tên wekî dî erebe nayê te bi memleketê. Xwedê duhê mêvanekî me hat. Belê. Mêvanekî misafirekî me hat. Şêxê min e, alimekî min e her sal tête cem min. Min telefon bû vekî min gotî were sera min. Hate Beytû Şebabê sêh kîlo sêh kîlometre xwedê min 300 milyon danî dilê wê jî nexweş bû min da pîqavcî. Ji bo sî kîlometre. Bo sêh kîlometre min 300 milyon danî got mam wallah 350 heb 400 hatên. Min got mam wallah ku heng marketa xwe min got besê 300 milyon bes e. Êw duhê êk hat wallahî 500 ji mêvanê min stande. Halbûkî rê xweş bi sî milyon. Sê milyona. Sî milyona. Sê bila bila pêncî milyon. Bera pêncî be rê xweş. Bize mecbur. İnşallah yani muhimiyeta meselê hat fêmkirin. Yani ev vê mîsala we hat fêmkirin. Kekê Abdurrahman Ağa keremdar be Ertoşî gundê wan çend hebê mezin û garin navê wan bijî. Yê gundê Em dibêjin hindî gundê me Gewdan. Mesela ya Feraşînê. Ya me Feraşînê Gewdan. Merkeza wê kî a Ertoşê teva kî yan gundê? Merkeza Ertoşa ewil min gote te Beytî Şebab gelî bû. Gelî bû. Ertoşa. Jûr derketin. Geliyê bênê vê gavê bênê geliyê Gewda. Em Ertoşê ewil hane wêrê em ji wêrê bela bûn. Bela bûn. Mam xwe ra çûne Mezray. Belê. Husnî Axay. Em hane Feraşînê. Merkeza me Feraşîne ya bütünî Gewda. Evê me te ya ala em bênê geliyê ala. Belê. Yêdî geliyê Êzdînan a. Belê. Yêdî Xelîlan in, yêdî Xaviştan in ew balî û yêdî Zêwkî ne ew baliyê şaxê ne. Belê. 5 birayên me baliyê şaxê ne. Du birayên me jî vê gavê balî Gulpinarê ne. Wan Gulpinar. Belê. Hem Mehmet Pîra Hem de jî şîda. Eve her du balî Gulpinarê ne. Kak Hecî bibore Mamedî we behs kir li Sêrtê jî hene Mamedî ew jî digen we. Mamediyê se. Mahmeda wela hinde koçerê min hey Mahmeda dibêjin ez jî Ertoşî ma ez jî Mahmedan im Mahmeda vê gavê vêrêt kêm in. Belê. Du gundên Mahmeda zê pê hesiyayê tey. Ey Beyt Şebab em bênê Govîk gundê xizmetê jî Zerdêl. Du gundên me tey yekê nav Gewda yekê nav Jîrkiya ew her dibêjin em Mahmedan in. Û li ew ê jî dibêjin em Mahmed em jî Mahmedan em jî Ertoşî ne. Xwe dê ez wa baş dîroka wan dizanim. Belê ez te gihîm. Kekê Abdurrahman Axa Çend bernav di eşîra Gewda de heyî ya we Ha bi bernav. Ya paşnavê we mesela yê we Aslan e. Yê me axlebe em 80% em Aslan in. 80% hûn Aslan in. Sedê em 80 em Aslan in. Abê wê tey, acarê tey, bo te bêjim borê tey, boraqê tey, yacanê tey, yanî em nêzîkê deh 12 girê tey, em nêzîkê deh 15 nava hene. Bes wextê ewil em wêdî bûyî sê be paşnavên me hebûn. Aslan bû, Bor bû, gir bûn. Sê muxtalixên me hebûn. Bir de acar jî li Beytuşşaer li wê wextê zemanê Atatürkê wextê wê ja paşnav derê xistê me çar muxtalix hebûn. Eva her çar muxtalixa her çaran her yekî siwadê wî başqa bû. Ema en ya mezin dîsa yê me bû. Bapîrê min. Babê ha bi zelamê he ew mamê min ya heqîqî ya. Birayê bavê min. Serçava. Xêr hatin. Ew kurê İsmail Ağa ya. Serçava. Mamê min e. Abê Babê û ewil muxtariya Atatürk ya kiri. Piştî hingê babê min a kiri. Piştî hingê vê gavê pismamekî min a kiri. Me sê muxtarî di rakiri. Zamanê Atatürk û heta vê gavê me sê muxtarî di rakiri. Belê. Di vi navê me Aslan. Aslanê da me sê muxtarlıqê di rakirê. Belê. Başka çikî ez nîne rabûya. Xwedê ji we razî be. Xwedê me wê da me ev ye, dîroka me ev ye, em jî eşîrêt Ertoşî ne, em bêne me Ertoşî. Bêje em hemî jî birayê têkin, em hemî jî miletê Kekê yekî. Abdurrahman Axa di nava Ertoşiya de siyasetmedar yê li pêş yanî yê bûne parlamen, Yê bûne serokê îlê yê partiya, yê par, navê partiya hewce nake. Yê dengbêj, yê şêx, alim, yê werê namdar ji nav derketine eşîra Ertoşî. Dengbêj. Çawa çawa wê dibe rabûyê, wê dibe rabûyê, hindî tu bêjî hem milete kîlê ji me rabûyî. Belê. Yanî parlament. Kî mesela di kiyan Ji me gewda ji wê rabûyî. Bo te bêjin parlament wê ji me gewda rabûyî wê ji kîşkî dî wê şerefa rabûyî bo te bêjim Wê ji ala rabûyî. Ala milletvekili mahalê nebûya rabûyî belediye başkanê tuayê teyî. Belê. Bes milletvekili mahalê nebûya parlament. Seydayê namdar derketin. Ben ji wekî dî ji nav Erdogan ma wextê mewlûda me dixwînit bêjit mela Mela Huseynê Mela Huseynê Bateyî Naskin meşhûr namdar Kurd tevî naskin. Ew Beyt Şebab belê ew Ertoşî. Mela Huseynê Bateyî. Belê ew xwe devê xwe gotin. Hem de du alimên me jî hebûn gonî Mela Emîn Mela Salih her du birayê têy bûn. Avahî ta jî tene li werdî he. Hema ew jî alim bûn. Mela ji xwe ji wê name rabû hema nav hemîn eşîra rabû. Dengbêj derketine kekê Abdurrahman Ağa. Dengbêj jî zahirê derkevtin. Dengbêjê tey ema dengbêjê me jê me te yê ku çoyne Sûdodya û filan û bêvana bi xwedî min nedîtine. Belê na na yê berê yê di stran kilam ê kilam digotin. Bapîkê min xwe digotin. Ey wala bapîkê min digotin mamekê min hebû ev sale ço rehma xwedê sed û xwedê sed û yek 102 salî bû. Belê. Ev sala ew jî xweş stranê xweş digotin mamê min bû. Wekî tê wextê berê jî seydayê min berê jî hocam em di rûniştina xwe cemaeta. Axlebe çîrokî digotin em biçûk bûn. Em bi serhatî digotin. Eku vê gavê hinde filîm derdikevin ji Xwedê bawer bike wextê ewa ew çîrokî digotin vê gavê ew filîm hemî pê têne pê çavên mirov hem ji Xwedê hema hav ev çîrokê bû digot dêmek. Yet Rostamê Zal û nizam kî şû kî ev filîme hat ema berê Ev televîzyone, ev telefone nebûn. Sadece êvare em al koçka ma. Ez bêjim koçka babê min ya bapîrê min. Werdê he ho ho ve tahtî bûn. Werdê he xalî bû. Da sêhlekê înin danin danin nîvekê de gînya da kene tê de agir da hilken. Bo çi digot ji wê sêlekê Abdurrahman? Me digotê sêle ya koçka mazna bû. Me digotê sêl. Belê, belê, me jî digot sêl. Agir tê de til kir, milet dirûniştine xwe ji hazira çêtir ne çiya şêxi wa. Bica yê çîrokê digotin çîrokê yê stran digotin em evê biçûk me xwe ser çîta ra me destê xwe danane ser çîta me guhê xwe dayê. Hindî em neçûne meyteba. Meytebên me nebûn, meytebên me, unîversîteyên me İlkoxula me, ortaoxula me ew koçî bû. Ew odê gunda. Ew gunde bi ode bûn. Em bi çona zozana me kîm vedigirt. Yani ew kulturek bû. Belê belê kultura me ew bû. Êvar çi gava milet rûnişma xwarê bo xwe an axivanan ya biçûk heme tane pişt çîtê me çît hebûn. Pişt wa çîta guhê xwe dane Wa axa guhê xwe dana, wa rispiya guhê xwe dana, wa dengbêja mekteba me evê di vi milê ew bû. Hingê mektebe nebûn nîma. Sadece unîversîta me, îlkokula me xwedê koçkên me bû. Belê. Yanî wela ew kultur xwezî wan dane bi yanî xwezî niha jî berdewam be ew kultur. Xwedê hocam dîsa Kultura me dîsa ye baş e. Me kultura xwe me berze nekiriye. Em dîsa Berdewam li vir. Berdewam e. Em Gelek baş. Dilê du mirovên me jê bimînit em nêzîkî sed însana kom dibin em dîsa qesta wan wa însana dikin. Em wan mirova pêk tînin. Hemû roja dîtî dengê du mirovên me li erdê hat xwedê me gazî kir nêzîkî sed sed 150 mêrê me hat. Eşîrên me heme axlebe eşîra me yek Lubnan man axayên me rispiyên me ewêdên me heme hatin em çûn me îşê wa pêk îna. Me birine devêk, me çayek li gelêk vexwand, me du firavîn li gelêk xwand, fîra min û şîv. Û me milkê wa jî me gotê ev e bo te û ev ê dî jî bo. Ev e mirovê me pê me pêk înan. Ew camê ra jî dey nekir. Ji xwe ciyê eşîr lê xurt bin kekê Ebdurehman Axa. Yanî hewceyî bi mehkema jî nakin. Pirsgirêkê xwe Nexê me neyê la bikete mehkemê. Belê. Belê. Dewlet jî rehet tê. Belê. Yanî asayîş û kontrol û û fedî rûmet û şîmet nahêlî sûc jî zêde bibe. Hocam hêj fikra axlebe fikra miletê me hê şir'et a. Belê. Hêj fikra miletê me şir'et a. Ev bêj me te pismamê min dawîl min ket an ez dawîl pismamê xwe bikem an aîlekê bikem. Divê de şerî'et. Em gazî kene du mela ka were. A Kurd heqîqeta wan ev. Belê belê ka were tu dê bo min sûnd xwe an tu dê bo min sûnd xwe an ez ê bo dê sûnd xwe. Fikra me ve. Me we kir me we kir me we nekir. Mazinên me, rêspiyên me, axayên me, zanayên me dibêjin me xêr ha bila ev parçe bo te bida parçe dî bo wê hebit xilas bû çû gotin êdî nabe. Rast. Ev tişte tên kultura me da hêja heyî. Elhamdulillah gelek baş jî İslamê de jixwe û kultur gelek baş jî. Ez ê mîkrofonê dirêjî Kekê Feyzî bikim. Kekê Feyzî Aslan birayê Abdurrahman Axayî mezin e ew jî li tenişt me yê di rûniştiyê. Hem bera selamekê li temaşevana bike hem jî çend kelîma ji temaşevana re bera bêjin. Ê wela hûn hemî jî hûn gelek bi xêr hatin. Hepkî nêz bik mîkrofona xwe. Hûn ser çava hatin û hûn hane vêrê em gelek memnûn bûn şeve û gelek keyfa me bi hewe jî hat hûn hatine vêrê Xwedê ji we razî be. Hûn ser çava hatin. Çavê we nêşe. Ev eşîra me eşîreke ho ye. Eşîra me vê gavê em însanekî me yê bêxêr. Yê feqîr, sed mêvan lê bibine mêvan ew çavê xwe naberdide erdê. Ew çavê xwe naberde erdê dê firavîna wa sed mêvana çêketin. Mêvanperwer in yanî. Belê belê mêvanperwer in. Belê. Vê gavê tu hati yanî tu hate berdî yanî bo dibêjim xerîb î, tu xerîb hatiye vê vê gavê. Belê. Mesela bo li cem me tu xerîb î. Belê. Vê gavê nexweşeyek bo te çêbibitin hitimala em xwe li ser te dere kuştinê. Em wê jî qebûl nakin. Gelek baş. Ew jî adetek baş. Wekî dî jî. Li bayê. Yanî emniyet heyî. Belê. Ê xwe bavê vê herêmê di emniyetê de. Erê ez bên ew di emniyetê de ye. Ew heşk yanî birayekî me ye ezîz. Yanî ew ew mesela cem me ye. Wekî dî jî zemanê Simayîl û heta Behrî û heta mesela gehiştê Evdirehman Axa. Xocên me, melayên me illeh wê teyî. Wê teyî Hûn bê mela namînin. Em bê mela namînin. Em ahlê taetê ne jî. Gelek baş. Em gelek însanê seyda dikin. Mesela bidê me zatikê şivî te bête vêrê. Xwedê ji te razî. Bête vêrê gelek keyfa me pê tê. Xwedê ji te razî. Ew tiştê ho ew li me mewcûd e. Re şêxê min tu jî hayî me bika. Û li vêrê jî gelira vêrê gelireke gel astahî ya. Ev gelira vêrê bi tûn û koçer tê de vêrê her salê ihtimal e sed ton penîr ji vêrê diçitin. Gelek baş. Çite milê heta milê milê batê diçitin heme yanî fayde jê dibînin. Her kes fayde jê dibînin. Yanî depo a a terşdariyê yî. Belê ez benî. Depoya terşdariyê. Belê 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 belê. Ihtimal e her salê gela gela însan yanî ji mifîetê yanî ji me dibînin. Wekî dî jî bi tûna ev dinya hat hemê bîne wê heşîn. Milet hemê dirûtin. Hemê dikene ka, wê kayî jî difiroşin, ew jî faydê wan a. Wekî dî jî her kes bi xwe pazî tîne. Yê sed pazî na, yê dused pazî na, yê yanê çend paz îda heta payîzê penîrê xwe, rûnê xwe, yaxê xwe hemê jê çêdikin. Heta payîzê payîzê pazê xwe difiroşin. Hema êdî miletê me kêm dimîte li vê. Bêje bo çi? Heme elme şehra. Heme elme şehra ji ber hindê milet kêm dimîte li vêrê, pê şeş malê dimîne vêrî. Vê gavê hema çine çine ihtimala mesela bo dibî 400 500 malê li vêrê. We ew yanî li vêrê heyî. Li vêrê jiyana me gele baş e. Jiyana me xweş e. Em tifaq in. Em ahlê selahetê ne. Niha vê gavê mesela di eşîra me de Em çar ba bikin. Em çar ba bikin. Ya gewda. Ya gewda. Belê belê ya gewda. Çar rispiyên me wê teyî. Vê gavê yanî er rispiyê yanî xwe bavê te nav silaheta û di nav biranetiyê de û di nav her tiştî de ha ev Evdirehmane ya. Me îsabet kiriye Martin. Me îsabet kiriye. Her kes bi tûnî gewda gelek hecê te. Ji ber çi? Ji ber silahetê û ji ber insana pêk tînit nê nexweşiyê ya. Nê nexweşiyê ve naçitin. Xwedê rekêbayî dirêj bike û emrî dirêj bike. Xwedê ji te razî bide. Û çok şükür elhamdulillah aha bo dibêjim her roja 40 mala û nebin aha em ê li malê. Yani çi nebin. Wekî dî 20 û sih û dil elhamdulillah û bo dibêjim malê wî jî zahava. Ne feqîr e jî, elhamdulillah zengîn e jî. Yani kek Feyzî bibore yani Li gor gi civata Ebdurehman Axa digerin demek hukmê wî heye. Civatê axa nema digerin ha. Li herêma me nema digerin. Nexêr. Ew na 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 hinde hinde rispî wê teyî hinde rispî ahlê yê xwarinê na û yê tişta bixwin û yanî ji miletê veger. Eva te de milet e. Eva ji miletê naveger. Gelek baş. Eva ahlê selahetê ya û ahlê biranetiyê ya. Xwedê tewfîqayî bide înşallah û awe teva û tifaqa we çêkin ser heqiyê. Şêxê min tê silav kê bike tê bike mikrofonê me dirêj tê jî bikin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Selam û rehmeta Xwedê ser cemaetê hemiyê be, ser Resûlê Xweda aleyhîsselatu wesselam Muhammed be, ser ehlê cemaetê jî be. Hûn hemî xêr û silamet hatîn. Xwedê ji we razî be şêxem. Em gelê ji hewe memnûn bîn. Hewe mêvandariya me kir. Xwedê ji we razî be. Hûn hatî mala Evdirehman Axa. Hewe ew jî nas kir. Digel naskirina wî Em jî ji mêj ve nas dikin însanê gel muteber e. Xwedê Teala rutba wî jî mezin bike û ya cemaetê hemiyê jî. Amîn ecmaîn. Xwedê arîkarê me tev de bî înşallah. Ecmaîn. Vêca heçîka ev mewqe'ê me ye, ev cihê me ye, ev miletê me ye. Milet zehf baş in, zehf misafirperwe ne. Xwedê Teala hê jî li wan zîde bike înşallah. Înşallah. Misafirperwe jî Ev jî qenal yê dînê me ye. Însanê merd bi Xwedê Teala jî hiş wî dike. Wallahu cewwadun yuhibbu cewad. Xwedê Teala merd e, hiş merda dike. Însanên vê cayê li mezinên me, mezinên me jî ji me re zehf lazim in. Çawa çiya ji erdê re lazim in, erdê digirin, welê însanên mezin jî ji. Vê bîrga me re ji vî miletê me re ji hemî kesî re lazim e. Dema mezin tine bin, hingê dema ev solonê pêşiya Nuhu Feyzî ji me re gotî, ev solon bikevin nêv milet de, milet ji hev venebin, wê fitne çêbe. Vêca ev mezinên me, Xwedê xêra wan mezin bike, fitnê temirînin. Belê. Ev jî Xweda gotiye, Înneme, hedîs e, hedîsa Pêxember aleyhîsselam, Înnemel mu'minûne îxwetun, Musulman hemî birayê yek in, kî ji ştûyê de bi îmanê de digihin yek, birayê hev in, Feaslihû beyne exweykum, sulhê bikin mabeyna birayên xwe de. Vêca ev musulmanên me yên mezin sulhê dikin. Xwedê Teala xêra we jî mezin bike. Amîn. Xwedê xêra we hemiya jî mezin bike. Hûn xêr û silamet hebin. Xwedê ji we razî be Seyda. Rehma li dê û bavê we be. Kekê Abdurhman Axa 5 deqê me mane ji bo Ertoşya teva belkî hûn silav kê ji wan re birêkin yê vir yê Wanê yê Colemergê û tiştnî dawî got heqê Ertoşya de hûn bêjin kerem bikin 5 deqê me mayî dema me. Hocam Seydayim wellahî Ez û bi tunî Ertoşî em hemî jî birayê têkin. Çi sixintiya me navê da jî nîne elhamdulillah. Em hemî jî li gelê çi gava em çine Wanê em çine Beytuşebabê şev nîne jî em li gelê jî naaxivin. Ev e Hisniye, Hisnî Axa ye, Hisnî Têmûr e, Tahir Adiyaman e, bo dibêjin Eskender Ertoş e, Evdirehman Yeşîl e. Ev eşîrên me heme Ehme Salih e. Em hemil gelêk rabûn rûnin. Yanî sixintiyên me qet li gelêk nîne. Sixintiyeke mezin jî bikevte nav eşîrekê jî em ev eşîrê jî hemi qesta dikenê. Gelek baş. Em hemî jî qesta dikenê. Em nahêlin ku înşellah mezin bibin. Mica hinde eşîr jî teyî xwedê hinde axayê me jî teyî ku te hişkin. Bi hinde heta şol xirab jî nebit xwedê çê jî nabit. Bilê hema ille dîsanê ez ê bêjim însan bête kuştinê ku mirov dersê xwe nedete ser wê meselê qepat neket daha berber ille jî deh bêne kuştin sed bêne kuştin ille jî ya çêkirin. Yani birînek biçûk bi mezin dibe. Bilê mezin dibe ama el dumahiyê jî ille çêkirin. Rast e. Bê çêkirin dawî jî ille bilê bilê dawama wê ille çêkirin. Rast. Mica miletê me dîsa wê baş e. Ji eşîrên me em ji hemî Ertoşa, ji hemî wêdiya jî ez jî razî ma. Xwedê ez gerçek ne ku tu bêjê wêdî. Ez bo bernameyê jî dibêjim Xwedê em eşîrên me hemiya jî em jî ê ku din razî ne. Xwedê ji hemiya jî razî bit. Ez gelek memnûn im bo te jî tu jî heta berê tu ser çavê me hatî. Ji Mardînê me Qiziltepe tu ser çava hatî ser serê me. Em hemî jî belge tu ser serê me hatî ser çava xêr û silamet. Bi rastî jî bi naskirina we em jî gelek kêfxweş bûn. Yanî dostekî me, mihewekî me li Feraşînê jî çêbû, li Beytuşebabê jî çêbû. Em rehet karin wan li deriyê wî xwe. Xwedê hez ket em ê em ê serayê ku dide. Êwe jî dostnî wan li wiya li ji xwe berî jî yanî înşallah yên nû çêbûn. Bi rastî jî sohbeta wan têr nebûn. Xweda ji we razî be. Xweda tifaqa we a Ertoşya û a Gewda û a herêmê zêde bikî û xweşî û hizûr û evînê bîn hemû coxrafya dunyayê bîn coxrafya me Kurda jî bîn Kurdistanê jî xweşî û hizûr û evînê di nav me de damin bikî tifaq û biratiyê di nav me de damin bikî Xweda Azze we Celle. Em jî bi naskirina we bi rastî gelek memnûn bûn. Xweda ji we razî be. Amîn ecmaîn. Belê temaşevanên hêja bi rastî hevpeyvînek bi rastî balkêş bû. Em ji sohbeta Abdurrahman Axa têr nebûn. Ez bawer im hûn jî têr nebûn. Belkî hîn gelek tiştê wî û kekê Feyzî banyana ziman hebû. Bes tema ji bo bernama me hatibû veqetandin. Bi sedem ku bi dawî bû, em ê jî bernama xwe bi dawî bikin. Heta hevgihîştina bernamakî dê tengî û taliyê nebînin. Her şad û bextewar bin. Eselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu.